Li ser sînorê Tirkiye û Sûriyê dema grûpek ji keçên Kurd ku ji gundên Efrîna Rojavayê Kurdistanê yên di bin destê rejîma Sûriyê û PYD'ê de ye, hewl didan bi rêyên nerewayê derbasî Tirkiyê bibin, di kervedanên nediyar de yekê ji wan jiyana xwe ji dest da û heftê din jî windayê ne û tu deng û bas li ser wan nehatine der. Jêderên xweceyî ji nava Efrînê ragihandin ku keça bi navê Hîdayat Ehmed Murad Mûsa ku ji gundê Cilbirê yê Çiyayê Lêlûn yê Efrînê ye û ew gund di bin destê rejîmê de ye li ser sînorê Sûriyê û Tirkiyeyê nêzîkî bajarokê Atmê yê parêzgeha Idlibê di nehê Sibatê de jiyana xwe ji dest da bê ku sedemên jiyan ji destdana wê werin xuyakirin. Her wiha rêhevala wê yê bi navê Meryem Mihemed ku ew jî ji gundê Aqîbê ye ku ta niha windayê ye û tu agahî li ser wê tune ne. Jêderan amaje pê kir ku grûpa ku ji gundên xwe derketine da ku xwe bigihînin Tirkiyê derdora heft kesan in û ji wan bi tenê navê duduyan hatine eşkerekirin û yên dî jî tu kes nizane di jiyanê de mane yan na. Di heyama sê rojan de du bûyer bi vî awayî hatine tomarkirin ku beriya sê rojan keça bi navê Lûvîn Xelîl li ser sînor jiyana xwe ji dest dabû û nezelaliyek li ser çawaniya mirina wê hatibû belavkirin û gotegot belav bûbûn. Lewma Dara Esterî ku apê Lûvînê ye li ser rûpela xwe ya Facebookê zelaliyek belav kir. Tê de da zanîn ku Lûvîn ji ber krîza dil jiyana xwe ji dest daye. Herwiha dayika Lûvîn jî perçevîdyoyek belav kir, tê de tekezî li sedemên jiyanjidestdana keça wê dike û dibêje ku rastî tu guleyan nehatiye û li pêş çavê wê hatibû xwar. Ji ber zehmetiya jiyanê li hundirî Sûriyê û berdewamiya şer, xelk hewl didin xwe ji wê rewşê rizgar bikin û bi qaçaxî hewl didin derkevin, lewma rastî gulebaranê û bûyerên asteng tên.